لپنجی گندن دیر کو کوسرا ناوچه مردینه 21 روزان زیادتر کووالاتی بی الکتریکن و پیوا گریدای جی زیادترین گندان بی آوجیمانه. گندی تینن زمان کو پرسکریک نبوینا الکتریک لالیه کی او زیادتر پرسکریک نبوینا آوه دکشینن و داخوازا چاره سریه دکن. فسیح مرجان ji gundê şêbana û îsaya wî ji gundê hozberiyê ku her du gunjî ser bi dêrka navçeya Mêrdînê vane. Wek van her du gundiyan teqrîben ji 30 gundan gundî piştî 14 gulanê ava vexwarina mala xwe bi tankêr û traktoran ji vê derê dibin. 21 rojê ne ava me heye ne elektrîka me heye. Evana tankêr ez 15 kilometre têm avêj elektrîkê avêj vira dadigirim evde bo çok az sağlıklı jî ew jî guman û lê gundiyê me hinek zarokê biçûk nexweş dikevin bi vê avê diherin doktor dibêjin ava we ne baş e ava we pîs e em mecbûrin wekî din av tuneyê em vexwin zadê me eşk bû pembê me li ber eşkbûnê pembê me dike eş bibe em dûrima me xerab e. Cotkariyê Edenî Trakya, Ege, çi dedi serçava sersera. Sed dolum ert hatinavi. Em be 5000, 6000, 7000 peri elektrik eti. Er cotkar nigavi peri bide. Nem mümkune. Ew debara mala xwe çi bike. Azarokê xwe çi bike. Axwendina zarê xwe çi bike. Hêviya me ji dewletê û serok wezîr gerek ser bisekin. Du parlamenterên Partiya Komariya gel CHP jî serdana gundan û gundiyan kirin û balêkişandin ku birîna elektrîkê re hilberîna cotkarî tê têkbirin û ev jî tawanekî mezin e. Cîgirê Serokê Giştî CHP û berpirsê cotkariyê CHP Orhan Sarıbal da zanî ku saziya elektrîkê li van gundên Mêrdînê tawanan dike û divê demildest elektrîka welatiya bê berdan. Sorunu aşağı yukarı sizler anlatın. Em ji vê pirsgirêkê agahdarin û ji ber vîrusa koronayê me nekarî zûtir werin. Lê her berhem û nebatekî ku tê çandin berpirsyariya hemû civaka vî welatiyê. Loma jî cotkar, rayedarên devletê û em hemû divê demeke zûtir vê pirsgirêkê çareser bikin. Em ê bi rêvebirên saziya elektrîkê û rêvebirên bajêr re jî li ser vê pirsgirêkê hevdîtin bikin. Bi taybet divê serdema ku şova vîrusa korona COVID-19 heye da nebûyîna elektrîk û avê dibe sedem ku welatî nikarbin paxijiya xwe jî baş bikin. Loma jî daxwazî ew e ku demildest elektrîka wan gundan bê berdan. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.